Bijî Serok Apo! Ez wek jinekî Kurd di nav YPJ'ê de ez vê rojê ku îro komple li ser seroketiyê hatiye meşandin. Yanî dijmin dixwest ku serokê me bigire bike bixe zîndana ema heya heya yanî rastî jî serokê me ne di nav me de ema fikrê wî û rihê wî di dilê me de hatiye çandin. Kî em pir bawer in kî seroketî heya niha ewqas bi îradeyekî mezin ber xwe da, belkî bi xwe nav çar diwaran de ye. Ama feqet fikirandina wî fikrekî azad, îdeolojîkî azad. Yanî em bi xwe bawer in kî yanî serokatî niha hem hîs dike hem fikirandinê xwe ser me de çêdike. Em serokê xwe ji wê zindanî jî derxînin rastî jî. Bi xwîna şehîda ava bûwe ya bi xwîna şehîda jî ser bikeve, îdeolojî felsefeya serokatî ya ser bikeve. Em bikaribin Rêbertiya xwe bidin naskirin. Rêbertî kî ye, çi ye, çima derketiye, armanca xwe çi bû, jin aqas jin çima derdorê serokatî kom bûn, aqas serokatî hez dikin. Dixwazin ta fedê Rêber Apo, dixwazin Rêber Apo azad bikin. Kurdistanka azad em pêşkêşî Serok Apo bikin. Ne û xwe gihandine îşta asta jina azad, asta jina ku karibe rastî jî bi fikr û felsefe seroketî jiyanekî azad karibe jiyan bike. Hedef û armancê min, xeyalê min her tim ev e. Ez ê dilgirtiyê Îmraliyê me. Ez evîna roja hemî gerdonim. Ez û celanim Cizira Botanim. هي فلسفة القائد آبو، فلسفة الأمة الديمقراطية، وإحنا كمان رح نناضل ونكافح لحتى نقدر نطرح هذا المشروع بكل ثقة وإيمان وعزيمة تحت وسيلة الدفاع عن المشروع. Silav xwe ji ber heyanê Îmrali serketî re dişînem. Ser armancê bo hatine YPJ bo rizgarkirina welatê xwe û rizgarkirina seroketiyê xwe. Rêber Apo derketî vê jiyanê rastî jî hemû civak azad kir. بفلسفة القائد نحن عم نحارب مشان كل الشعوب. Jin ji wê koletiyê derkeve hin jin xwe nas bike ser linga biskine felsefa Rêber Apo naskirina Rêber Apo e. Heya Îmrali ji bo Rêberê Rêbertî Serok Apo dişînim. Li bi giştî şehîdên tevgerê silav dikim. Bejna xwe bi demberê wan ditewînim, wî jî Serok Apo dibêjin. Rewşekî pir zirav li ser Rêbertî di wê zindanê de tê meşandin. Em bikaribin li ser felsefeyê Rêber Apo xwe perwerde bikin, xwe azad bikin û bikaribin destpêkê azadiya Rêber Apo de em israr bikin. Rojekî bibêjî êl em ê seroketî jê zindanê azad bikin. Seroketî vejîna me roja îro ka ronahî kî me kiriye jî ew jî saya keda seroketî ji bûna me vejîneke rojekî nû ye. Rojekî ku em bi coş heyecanî wî ku em hîn dem pêş nirxên gelê xwe çawa biparêzin. Tecrîda ku niha li ser Rêbertî tê meşandin, em ancax dikarin bi vê şêwazê bibin bersiv û xwedî li Rêbertî xwe derbikeve û em ê dijminê heyî vale derbixin, em ê bi serokatiyê xwe re bibin yek, xwe bigihîjinin serokatiyê xwe. Bijî Serok Apo bi can, bi xwîn, em te re ey Serok, jin jiyana azadî. Ez dibim şehîd namirim, bijî Serok Apo. Bijî Serok Apo. Serkeftin her ya me, bijî Serok Apo. Em ê tevkuşîna xwe bilind bikin, vê tecrîdê bişkînin, rêberê xwe azad bikin.